Birêz Behcet Beşîr nûnerê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li Herêma Kurdistanê ser hêla telefonê bi me re ye. Birêz Behcet êvar baş were. Belê gelek baş ji we re jî ji tema şevanê hêja ê Fedaiya Orient re. Belê birêz Behcet biryara Herêma Kurdistanê ya qedexekirina derbasbûna Salih Muslim ji bo herêmê ne biryareke siyasî ye gelo? Wala nizam mixabin yani du bername cuda û dij bi hevdu derketin yani. Yek ji tevdemê derket û got neşne berê Salih Muslim derbas bê di deriyê Pêşxaborê re û Sîmalka re û eynen wexta êvarê jî daxuyanek ji berêz Şoket Berbiharî birêvebirê wê xala sînorî derket got birêz Salih Muslim bi hiç çêweyekî berî çend roja jî bir xuya nekiriye. Ji nema zan rastiya vê xeberê bi rastî. Rastiya wê ne diyar e. Li ba we jî tu agahî li ba we nînin li ser rastiya vê nûçeyê. Belê na wellahî yanî ez mo bawer nakim ji ber berê Salih Muslim pêş demek kurt. Belê em spasiya te dikin Birêz Behcet Beşîr. Hin pirsgirêkên deng derketin zor spas ji bo van agahiyan dibe ku em li we vegerin. Bi armanca piştgiriya şoreşê ji nêzîk ve û geşkirina hêviyên hêviyan û sivikirina barê koçberiyê li ser penaberên Kurd ji Sûriyê, hunermendê Kurd Ronî Can Hiso û piştî 14 salan ji derketina wî ji welat û jiyana li Elmanyayê seredana Herêma Kurdistanê dike. Ronî Can yek ji hunermendên pêş bû ku ji şoreşa Sûrî û Kurdan re li Sûriyê strandiye û dide diyarkirin ku ew ê ta dawiya dawiyê piştgiriya vê şoreşê bike. Qamişla kamen mumek xemgîn e Efrîn li hember gulek bibîne. Ronî Can.